Kampên me mewadên tên xwestin meselê çîmento e, meselê çadir zêdekirin e. Te dî îşte demê zivistanê baran dibarê ji bo pêwîstiyên wan pîşê her xêmakê leylûn em belav bikin, em çîmento belav bikin, erdiya wan hinkî sererastkirinê dixwaze di milê kitla de, di hemî mila de hem me yanî qederek kar pêk hanî û hinek jî em tê de mane hema dibê di milî serf sihî de mesela yanî hev jî me ji bo çi em gihîştin vê ew ê me tiştê qedimandî hene tiştên em biqedimînin jî hene. Her kampekê hat çêkirin ji bo pêwîstiyên wan demê zivistanê çi bî. Ê pêwîstiyên wan ser vê esê hat çêkirin. Yek pêwîstiyên wan bi mewad çîmento înşa heye. Di du bi leylûn bilestîk ji bo pişê her çadirikê kanibin serrast bikin ji bo baranê. Û him çadirên te dî 5 sal in e, him çadir seqet jî bîne. Me di wî milî de jî hinek qediman. Û ji derveyê wê jî hijmarekî milet zêde dibe yanê. Meselen kesên di kampa de pêdiviyên wan bi çadirên zêde çêdibin. Yanê li ser asta kampa berxwedan serdem em gihîştin encamekê ino em hin çadir li wan zêde bikin derdorî 20 çadir li kampa berxwedan 20 çadir li kampa serdem em zêde bikin. Dem em vê çadirine em zêde dikin jî yanê Ji esas de em dest pê dikin. Îşte çadir e, mawadê wê ye, her tiştê wê ye em radikin. Milê di de belkî hinkî di milê ser sihî de astengî tên kişandin. Yanê dema îşte me destpêk çêkir hinkî zor û zehmetî li gora li lez tedî wê demê civaka me hat û îhtiyacê me bi kampa hebî li lez me çêkir. Êna di wî milî de jî sererastkirin gerek e. Carekî din em tiştê li lez me çêkirî hinekî belkî tam di wê demê de ne cihê çareseriyê bî. Lê ema niha em sererastkirinê çêdikin. Wek Kampa Efrîn. Kampa Efrîn me ji nû de sererastkirina sersihî me tê de giştî wek proje me qediman me sererast kir hema bê ber dawiyê ye. Zaten kampa Şehba hebî, ew kamp hinkî belav bî. Me sererastkirin di wê de çêkir. Piranî di wir de jî xwedîn pez hene. Me hew jî kirin îçê kampê û me çadir ji bo wa jî qedimandin û mewadê di jî. Yanî demê em dibên mewadên ji bo kampa ji her milikî de tê qedimandin. Mesele ne tenê çadir e. Mesele çîmento e. Ê hev bûyer jî dîsa jî bi ambargo guva girêdayî ye.